Ez îro li yek ji nexweşxaneyên bajarê Til Temrê me. Ev nexweşxane bê beramber, bê yek wereqeyên Sûrî rojane deriyê wê li pêşiya nexweşan vekiriye. Beriya çend mehan ev nexweşxane nêzî 300 heta 400 nexweşî pêşwazî dikir. Ev hejmar îro daketiye. Çingî ku him ew rêxistinên mirovî yên ku alîkar dikirin him jî heta vê kêliyê bêtirî pênc heyvin ev nexweşxane karmendên wê, bijîşkên wê yek wereqe negirtine, ratibên xwe negirtine. Bê beramber ew jî îro kar dikin. Li gorî rêveberiya vê nexweşxaneyê ev nexweşxane girêdeye bi desteya Seha Tenduristiyê ya Rêveberiya Xweser. Piştî îndîmacê ya di navbera her du aliyan de ev nexweşxane li wê ortê maye. Tevî ku rêveberiya nexweşxaneyê dibêje me serdana Mudîriya Seha ya bajarê Hesekê kiriye. Lê heta vê kêlê jî tu bersiv nehatiye. Ew bang hemû aliyan dikin ku xwedî li vê nexweşxaneyê derkevin. Wallah ji bo me gelekî baş e. Alem nas dike gelkî xizan bûne, rewşa alemê ne gelkî baş e. Yanî xizmeta vî miletî tev da dike. Yanî bi kurdê xwe, bi erebê xwe, bi şerkesê xwe, bi çi însanî hebe li vir ji wan re gelekî baş e yanî. Bê bê pere ye ne? Na na pera nasînin, tişkî nasînin û xizmeta wan gelekî baş e û tişkî pir baş dikin ji bo miletî yanî. Berê me li vê meşfê dora 350 400 şexs didî, îsafê û daxiliyê û atfal û nîsaiyê. Ana mijara me giyay 50, kêmî 50 heta 100 û derman tune. Wan hêvîne yanî me bipirsin hikûmat ew ey cîhe menî ye û Baş. baş alîkar bin me re em ser karê xwe bisekin. Niha hûn kê ve girêdayî bûn? Heya Sehar ya Rêveberiya Xweser? Heya Sehar. Aha. Aha. Niha piştî îndimajê yanî we banga xwe we tu kîtab ji Heya Sehar re neşand. Li gorî ez dizanim we şandiye û tu Me şandî û heta ana pirsiv tune. Dibê em binde îndimajê ne. Û heta ana tiştek me nediye.